kirin ji hêla Mihemed Emîn Rêjmêrê gelî. Xwebîn hin jî tiştên te jê dizanin yanî mamostê bê pîlan dersî nenaçe. Materyala perwerdedariyê yanî di nav di kevaneka de stajat. Em wek Fakulteya Zanistên Perwerdahiyê me sala duyemîn belav kir li ser koma. Li cem me dora 14 koma hebûn. Me wan belav kir li dibistana. Ji xwe perwerdedarî stacat di sê qonaxa re derbas bûn. Qonaxa yekemîn lênerîn bû. Qonaxa duyemîn dana bi komê re bû. Qonaxa siyemîn dana dersê a yekane bû. Ji xwe xwendekarê me nêzî 15 dersa dan bi giştî. A yekane nêzî 15 dersa dan û bi herî dawî giyan encameke baş li ser meselen alî milê perwerdahiyê, milê zanistî, milê qonaxên dersdayînê sûd girtin. Di vê awî de jî me yanî me sûdek din jî girt wek em rêveberiya dibistana û weke zanîngehê têkilî di neqeba me de bêtir çêbû û di heman demê de jî wek xwendekar yanî têkiliya wî bi dibistanê re çêbû êdî pratîk dît wê çawa pêşerojê wê çawa bike. Herî dawî de me wan nirxand bi piranî xwendekar serkeftî bûn û encamnî baş bi dest xistin. Bi rastî berî ku em derbas bin yanî dema ku xwendekar li ser depê disekinî ew agahî ku li cem wî jî hebana ka çi rêbaz bi çi rêbazî wê bigihîne vî şagirtî. Yanî bi rastî ew kêm bûn him xwendekar têgihiştî bûn lê bi rengekî giştî ne wilo bû. Lê niha piştî ku me staca derbas kirin niha asta xwendekara ku hazir in bibin mamoste yanî bi rastî ew ast pêşketin bi wan re çêbûyê di milê ku îro li ser depê bisekinin wek mamoste wê bisekinin ne wek xwendekarekî û ji xwe yanî em gelekî spasiya dibistana jî dikin ku em derbasî her dibistanê bûn bi sîngek fire me pêşwazî kirin bi rastî yanî wek rêveberî. Wek xwendeka mamosteyên wê zane wê dibistanê yanî sûd sûdgirtina me ji vê materyalê wilo ne tenê ev me niha beşê min zanyariyê lê min xwe di materyala çand bidî ta têgihiştî min dikarîbû çand jî bidaya. Ne tenê çand jî te çi materyal di xwe bidî ta tu wê tu di wê materyalê têgihiştiyê te karîbû bidaya. Dema ku te ders bidaya ew wane bidaya û ev wek komîte hazir dibû, şaştiyê te ji te re digot, erênî û neyêniyê te yanî ji te re digot û ji hev cuda dikir, digot yanî şaştiyê te ji te re digot ji ber tu dîsa neke van şaştiya di û niha bi hêviya serkeftinê û bi rastî serkeftî ne xwendekar niha hazir in ku bibin mamoste. Belê hebû Çawa be şêweza mezin e. Niha.